Eliako proseyê dest pê kir ji wî rojî ta roja îro yani heta hefteyekî berê jî atmosferekî gelekî xweşbîn hebû di nav hemraya giştiya Tirkiyeyê hem jî nav siyaseta Tirkiyeyê serî da Partiya Desthilatê AK Partî, Serokê AK Partiyê, Serokkomar, Serokê Şîrîkê İttifaka Cumhur, Yê Partiya Neteweperest MHP, Devlet Bahçeli, Aliyên Pêwendîdar siyaseta Kurd di nav atmosfer yan jî gotûbêj û em bêjin nêrînekî gelekî xweşbîn de hevî û bendewar bûn ku ev proseyê bi silametî biçe serî lê ev hefteyekê weke jargona proseyê guheriye ji ber çi ji ber pêşatê Bakurê Rojhilatê Sûriya Ango li Sûriyê devok diguhere. Di pêşiyê Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Hakan Fidan dura Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Milazgirê salvegera serfiraziya Milazgirê da axaftin kir gotar pêşkeş kir gef li hêla Sûriyê xwar di rojberê jî Serokê MHP Devlet Bahçeli got heke ku ew rêveberiya ku bi navê rêveberiya xweser xwe bi nav dike xwe fesih nekin pabendî biryara rêberê PKK Abdullah Öcalan ya xwe fesihkirina hêzên PKK nebin dibe ku êrişekî hevpar ji alî Enqereyê û Şamê va ber bi rojava were kirin vê yekê gelek aliyên pêwendîdar yê ku dixwazin ev prose bi silametî biçe serî nîgeran kirin gelo qedera proseya çareseriyê çi be vî pirsê dipirsin herkes ji xwe niha mêvanê min doçent doktor Vahap Coşkun mamosteyê zanîngeha Dijeyê ez ê ji wî bipirsim mamoste min Kurd behs kir lê ez viya ji te bipirsim qedera proseya çareseriyê hûn jî li gor tirsa beşek pêwendîdarên meselê di wî metirsiyê de ne di wî fikarê de ne gelo qeder ber bi xirabiyê diçe proseyê Yani bi rastî vî prose bi Sûriye girêdayî dest pê kir ez bawerim qedera wî jî bi Sûriye girêdayî eger Türkiye û SDG navbera Türkiye û SDG li qada Sûriyê de mutabaqetekî çêbibe vî proseyê wê hinkî zû bimeşe lêbelê eger van navbera van de van münaqeşe dewam bike li hevdûnekin dewam bike viya hem li qada Sûriyê ew ê îş daha giran bike hem jî li Türkiye ji bo meşandina proseyê ew ê gelek astengekî mezin li derxe holê çünkü em zanin vî prosê bi hevdû dest pê kir yani Türkiye dixwast PKK çekî xwe berde lê alîdinê jî li Sûriyê qadekî Kurda rêveberiyeke Kurda çêbû kir jî dixwastin viya hem ji alî hukukî hem ji alî fiîlî biparêzin proses ser viya jî ez bawer dikim dest pê kir heta îro jî li vir astengekî derneketibû navbera SDG û Şamê di dehê adarê peymanekî çêkiribû ji bo vî peymanê jî heta dawiya salê ew hebû wext hebû fakat îro em wexta li peyvê Tirkiye rêveberiyê Tirkiye meze dikin li daxuyaniyê wan meze dikin werxuya dike ki ew dixwazin ser SDG hinkî dinê zordarî bikin wan hinkî dinê nêzîkî Şamê bikin li vir du daxwazê Tirkiye henin ew dibên pergela îdarî gerek navendî be yani bi Şamê girêdin li alî dinê jî SDG gerek xwe fesih bike û daxilê artêşa Sûriyê bibe lêbelê wexta em li qada Sûriyê meze dikin rastiya Sûriyê werxuya nake çünkü ne Şam îro hêzdarekî li Sûriyê temamî ew li hiç temîn bike viya imkana tûneyî me viya li Laskiyê dît me viya li Süweydayê dît li wira hem Alewî hem Durzî gelek kes ji wan hatin kuştin ji bo wî herkes îro dixwaze xwe biparêze viya yekem navşerê de derketin kes baweriya kesî tûneyî li alî dinê li vir mekanîzmakî tûneyî li vir ji bo hukukekî tûneyî ew ê çawa daxil bibin heta em karin bipirsin anka li Şamê bi rastî ordîkî artêşekî heyî yani viya jî pirsekî mezin li ordî ji bo wî ev ya wext bigire li alî dinê li Sûriye eger hûn ji alî îdarî ji pergala îdarî hûn pergalekî navendî yani ava bikin li vir ew ê alozî li vir ew ê pirsgirêk li Sûriyeyê berdewam bike çünkü herkes dixwaze di qada xwe hem mafê xwe biparêze hem rêveberiya xwe bi destê wan de be ji bo wî eger hûn li Sûriyê dixwazin mesela Sûriyê çareser bibe hûn ê hem wext bidin aliya
Ali dine jî navbera van aliyade hûn gerek ji bo pirsgirêk çareser bikin zimanekî wer bikarînin yani zimanê tehdît zimanê sertehlûkê hûn zimanekî înşa bikin devra pirsgirêk çareser nabe ne li Sûriye pirsgirêk çareser dibe ne jî li Tirkiye vî pêvajî hûn karin baş bimeşînin. ji daxwaniya rêveberiya xweser dema em guhdar dikin dibêjin nemimkûn e ku di vî astê de çekê xwe dayinin yan jî beşdarî sistemekî navendî bibin ew sistemekî nênavendî dixwazin gefên Tirkiye jî li ser vî yekê hatin di vî rewşa heyda lalîkî proseya çareseriyê di meşe hûn îhtimala operasyonekî hevbeşê Ankara û Şamê li ser Rojava pêkan dibînin Yani ser sistema idari ez bawer dikim ew sistemekî nanevendî kabul bikin yani Şam jî nêzîkî viya bûyî fakat li vir pirsgirêka herî mezin SDG ew ê çawa daxilî artêşa Sûriye bibe li vir hîna vî pirsgirêk çareser nebûyî. Sûriye dixwaze SDG şexs daxil bibe fakat SDG dixwaze wek blokekî di vî artêşî de cî bigire ser viya hîna müzakere berdewam dikin li vir Ankara çareserîkî derneketî ez bawer dikim pirsgirêka herî mezin ew e. İhtimale hareketekî askerî viya ez bawer dikim kes Ankara viya naxwazî yani mesela Şam viya naxwazî çünkü Şam li alîkî dinê hem dixwaze li hundir istikrar ava bike hem jî dixwaze li derve meşruiyeta xwe zêde bike eger li vir êrişekî askerî çêbibe her du alî de Şamê wî zararkî mezin bibîne li alî dinê mesela devletê Rojavayî jî naxwazin çünkü ew navbera SDG û Şamê de dixwazin ewkekî peymanekî çêbibe Amerîka viya naxwaze devletê Ereb viya naxwaze Tirkiye bi tenê bi serê xwe vî operasyonê karî bike viya ewkekî viya pirsekî em li daxuyanê Tirkiye bize dikin daxuyanî wan gelek tûj fakat ez jî bawer dikim siyaseta wana yekêmîn ne operasyonekî vî zimanê ser SDG ji bo zordarî çi bikin û wan ji Şamê nêzik bikin ji bo viya dixwazin eger ewkekî çêbibe yani o operasyonekî çêbibe operasyonekî askerî li vir çêbibe viya li Sûriye heta îro îstikrarekî kêmzêde ava bûyî vî îstikrarê tamamî jî ortaya rabike. Peki operasyon çebe li vir jî proseyek birêve diçe tesîra wî yê li ser proseyê çebe gelo? Ya Anka pirsgirêka Kurd ne tenê li hundirê Tirkiyeyê vî pirsgirêkî pirsgirêka Kurd her daim pirsgirêkî jeopolitîkê îro Kurdê Tirkiye yani Hemwelatiyê Tirkiye ê Kurd ew dixwazin vî prosê bimeşe fakat li alî dinê jî dixwazin birayê wanê li dervê sînor Türkiye bu an jî tekîlîkî baş ava bike yani hûn li vir çareserîkî prosekî dimeşin li alî dinê li Sûriye ser Kurda bimeşin viya ez bawer dikim Kurd yani gelê Kurd viya wê qebûl nake yani viya wê nerazîbûna xwe li viya nîşan bike. Kurd çi dixwazin mesela Kurd dixwazin Tirkiye bira bi rêveberiya Kurdistanê re tekîliyekî xurt çêbike heta îro jî wana kirî dixwazin viya hikî dinê xurt bibe li alî dinê jî dixwazin vî tekîlî bi Kurdê Sûriye jî dayînin eger hûn Kurda bi tamamî ji xwe re tehlikekî bibînin viya ewkekî pirsgirêkî çareser nake Türkiye siyaseta wî ser tirsê dimeşe gerek viya berî her tiştî dev ji viya berde. Türkiye vî tiştî dibêjin radarên Tirkiye daxuyanî xwe de amaçe vî yekê dikin hebûna hêzekî çekdar mabestevan rêveberiya xweser e ji bo ewlehiyê neteweyî ya Tirkiye tırsê xwe metirsiye hûn jî wî baweriye dane mafdar e viya ne rastı yani viya rastebûna wî tuneyî yani îro tu hûn li SDG mezekî ne ji alî demografiyê ne ji alî coğrafyayê ne ji alî kuvveta destê wî de ji bo Tirkiye tehlikekî ne tehlikeyî yani tiştekî wer tuneyî li alî dinê hûn wata rêveberiya SDG jî mêze dikin ew her daim dixwazin tekîliyê xwe bi Tirkiye xurt bikin yani dixwazin bi Tirkiye hinkî dinê daînûn bistînin yani li vir ne niyetekî wer heyî ne ji alî potansiyel mêze ne wer potansiyelekî heyî ji bo vî ser vî tirsê Tirkiye siyasetekî dimeşînî viya ne rastı ez bînim birave van
پیف یا جی وی اسلوبی مجبور اوکی جدی بیست جبو کردستان عراق جدی بیست یعنی ویچ آقای جدی گفتن اگر ل کردستانی که لورا آوا به دخوازی خسر دخوازی فدره لورا آوا به ویاج با ترکیه پر تلکی کی مزنه فقط آنکه مزد کن ور تلکی کی تونی از باور دکم yani Türkiye vi siyasete xo bu gaherin o bu Kurdi Suriye tekiliki dayını sbe dusbe iro çava bu Kürdistan'a Irak'e tekiliki vi heye bu vraji çebebe. Devletine bir İmralyara her davi axaftanın pervin buldan hoji dizanın o sate gotun ko rebere pekeki öcalan gotiye Rojava o Suriye xatamına sore vider bare da tişek hatiye goyve gelo mesela Suriye je proses çareseri cuda hatiye gertin yani be rahat ne gotu beşkirin Ez baver nakim zaten vi prose bir Suriye despekir yani revşa Suriye ji bu despekirna vi prose demek ki heri mezine. Eğer navbera devlet bu öcalandı ji vakta bevdule peyvin muhakkak fi mesele cihati zaman. Fakat Türkiye herhalde var hesap kiri goti vakta prose bimeşi vakta prose ki dini her konağa ki derbas bu emkarın siyasete akı kabul bidin kabul kırın lebeli rastiya Suriye ne varayı yani öcalan jibo sedeget işteki ne got hatta iro beji yani beji sedeget bırakçı ki xub deynici vakta honu Suriye mesedkin rastiya Suriye mesedkin imkanı ki viyatü neyi geleki spas de dawi jivi bepirsim jwe li gor raportçı ku têkirin ji sedî heştê Kurdan piştkirin ji proseyê raya giştî ji sedî heftê Tirkiye dîsa piştkirin eger hatu ku rawestandinekî çebe di vî proseyê de hûn wî egerê dibînin li gor rastiyan ha diqatê de tê jîne ew daxuyanî tê yani van proseye de cana müşkilat dertike ve cana van müşkilat davici de van proseye davici der ya ihtimali ama amını karın bejin iro vi proseye kadiya ya vi proseye evine meşi gora siyaseti livra bu garni gerek Türkiye bibini ki derfeteki gerekmezin desteği yani livra siyasi mutabakat hey mutabakat siyasi mutabakat bürokrasi mutabakat gel hey jibo vi gerek vi proseye bimeşini o bidi davi ser tırsa kurda eğer vi siyaseti bimeşini evi hem de Suriye fırsateki mezin desteği bu verini hem de Türkiye bu bir mesele çaresel bir fırsat ekimizin ev desteği o vanda ki gerek Türkiye via bir o siyaset akı gora via nühde tanzim bike. Gelek espas doçent doktor Vahap Coşkun mamostezanın adişe bir rengi o gefen kod van demin davida daxuyanin kuj rayadarın pilebilin diye Türkiye'de dain gereday proseyat meşe u peşaten Suriye bir rengi wijin nırxan naha haftaya gidin şunda desadın niveka avul ameha ilone da ya vi meyda komisyon bir yer bu ku bicve gelo komisyonu bicve u karubarın revebrna proseyat çareseri desa berdevam بێگومان ev jî nîşaneya wê yekê bin ku prose her çendê alozî û gengeşî û nîqaş hebin jî em bi hêlekî va dimeşin lê bendewariyek zêde ya raya giştî û akademisyenan yan jî rewşenbîran ew e ku bi tawayê ev prose bi dawî nebe neyê rawestandin têk neçe ku ev kêşe heye sed sale bi giştî bi